Akademisyen binavê Nuriye û mamosteyê binavê Semîh 154 rojin ji bo vegerin ser karên xwe di greva birçîbûnê de û di zindanê de ne. Li Tirkiyeyê çalakiyên ku navê Semîh û Nuriye tê de derbas dibin hemû hatin qedexekirin û li ku derê çalakî bên kirin polîs êrişî xwepêşandara dike. Her hefte roja înê û şemiyê li Stenbolê ji bo daxwazên Nuriye û Semîh bi cih bên gelek kes li Kadıköy û Beşiktaşê çalakî li derdixin. Vê hefte jî polîs êrişê çalakiya Beşiktaşê kir û di êrişê de serokê Komeleya Mafê Mirovan ya Stenbolê Gülseren Yolerî û aktivîstê mafê mirovan binçav kirin. Komeleya Mafê Mirovan di derbarê binçavkirina serokê İHADê û aktivîstê mafê mirovan de daxuyanî dan û gotin divê parêzvanên mafê mirovan bi lezgînî serbest bên berdan. Alınan arkadaşlarımız derhal serbest bırakılsın. Divê hevalên me yên hatî girtin û werin berdan. Di derbarê kesên tundûtijî kirî vekolîn bibin û rewşa awarte bi dawî bibe. Parêzer û parêzvanên mafê mirovan sêşemê xwestin li ber dadgeha Çalyanê hem ji bo daxwazên Semîh û Nuriye hem jî ji bo binçavkirina parêzvanên mafê mirovan daxuyanî bidin. Lê polîs diyar kirin ku di derbarê Nuriye û Semîh de li her derê çalakî qedexene û eger ew daxuyanî bidin dêwan jî binçav bikin. Parêzer Sinan Zincîr di derbarê qedexeyên çalakiyên Semîh û Nuriye de û binçavkirina parêzvanên mafê mirovan de ji dengê Amerîkayê re axivî. Bu demokratik talepleri, bu hukuki mücadele... Daxwazên wan yên demokratîk naencih û tehamila wan ji bo demokrasiyetê tune ye. Waliyê Stenbolê diyar kir ku hemû çalakiyên di derbarê Semîh û Nuriye de qedexene. Heftiya borî jî li ser çalakvanên mafê mirovan zordestî bû û 43 kes ji wan hatin binçavkirin. Hêjeyek bi bîrxistinê ye ku her du mamoste 154 rojin di greva birçîbûnê de ne û rewşa tenduristiya wan her roj xirabtir dibe û tu daxwazên wan ji hêla dewletê dibe bi cih nayê û dewleta Türk wan wek endamê tevgera terorî dibîne û çalakiyên wan jî wek çalakiyên terorî dinirxîne. Zozan Yaşar, Dengê Amerîka, Stenbol.